Got ez bêjim wê dengê min pir bilind be. Piştre guhê ku li min guhdar bikin tirsim berovajî bikin. Ji ber yê ku min bi guhê dîwarê derewa bixîne insan e. Tirsim xeyalek ji xwe re çêkim wekû cenneta xwedewenda û tê de hilperim. Ji ber yê kabûsa berdadî xeyalê min insan e. Bi baskên azadiyê wekû kevokekî di ezmanê welatê xwe de ez newêrim bifirim. Ji ber yê ku me binê çîra xwe ji ezmana bîne xwar, însan e. Ez esîrê dengê bilbilekî me guhdar bikim, hembêz bikim lê ez newêrim. Ji ber yê ku bilbila li pêşiya çavê min di qefesa xwe de ker bike, bêdeng bike, însan e. Nikarim berê va helbestê xwe bidim lêgerîna rastiyê û ez lê bigerim. Ji ber yê ku helbesta min kelepçe bike însan e. Ku çavê min li ronahiyekê bikeve ji kesekî re nabêjim û nebêjim. Ji ber ku yê ku çavê min kor bike însan e. Nikarim min berê va helbestê xwe bidim lêgerîna rastiyê û ez lê bigerim. Ji ber yê ku helbesta min kelepçe bike însan e. Li ber destê qederê de ez bûme esîr, sêwî, reben, parsek, winda û sebeba ku ez xwe bi qurbana bêrîka xelkê bikim însan e. Ez ditirsim bibim aşiq ji bo evînek nediyar û yê ku xiyanetê li dilê min bike însan e. Pirê caran li pey mirinê ketim ku ez bimirim û yê mirinê bi min şêrîn bike însan e. Wê çawa dayika min bi ser gora min vebe? Wê çawa dayika min bi ser gora min vebe û yê rê li pêşiya dayika min jî bigire însan e. Min tobe be carekî din ez bêm vê dinyayê. Min tobe be carekî din ez bêm vê dinyayê. Ji ber yê ku min di dewletbûna xwe de dîsa kole bike însan e. Ger însan wisa be, çima însan însan e? Ka wijdan, ka rûmet, ka nîdil? Ma gelo ev jî ne para însan e? Ey însan!